Mijara me yê sereke, em ê biçin Rojavayê Kurdistanê Yekîneyên Parastina Jin ku bi navê xwe yê kurtkirî YPJ'ê tê naskirin niha bûye yek ji rojevên herî çarnivîsaz li seranserê Sûriyê. Heta vê gavê jî Şam hebûna YPJ'ê wek hêzeke taybet bi jinan qebûl nake lê YPJ jî hilweşînê qebûl nake. Di 13 salên rêwîtiya xwe de 1002 şervanên YPJ'ê li ser riya parastinê û di şerê dijî DAIŞ'ê de canê xwe feda kirin. Ev hêz bi awayekî fermî di Nîsana 2013 de hat damezrandin lê berî vê rojê jî di 13 Sibata 2013 de yekem tabûra wê li Efrînê hatibû avakirin. Di eniya şer de li hêlên herî li pêş in. Di germahiya şerê dijî DAIŞ'ê de pêşengiyê dikin. Jineke Kurd li vir fermandariyê dike. Yekîneyên Parastina Jin YPJ li seranserê Sûriyê wek hêza herî bi bandor a jin hate naskirin ku rola wê ya sereke di têkbirina DAIŞ'ê de hebûye. Di çarê Nîsana sala 2013 de bi awayekî fermî avakirina YPJ'ê hate ragihandin lê berî vê rojê jî gav dihatin avêtin. Di 13 Sibata 2013 de tabûra yekem li Efrînê hat avakirin. Piştre di heman salê di 25ê Sibatê li Dêrik û Dirbêsiyê her wiha di heştê Adarê li Qamişlo û 24ê Adarê li Kobanê tabûrên vê hêzê hatin avakirin. Yekîneyên Parastina Jin di hemû şeran de cih digirtin. Li Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê bihost bi bihost li hêlên pêşîn di bin agirê top û tivingan de şervanên jin pêşengî dikirin. Di rêwîtiya xwe de goşberî 13 salan dest pê kiriye û heta niha berdewam dike, 1002 şervanên vê hêzê li ser riya parastinê û di çeperên şer de canê xwe feda kirine. Piştî hilweşîna rejîma Esed di kanûna 2024an de mijara herî zêde ku dibe rojev, cih û çarenivîsa YPJ'ê ye ku ev hêz bi hezaran şervan li xwe digire û ji tevahiya pêkhateyên olî û neteweyî di nav vê hêzê de cihê xwe digirin. Heta vê gavê jî Şam hebûna hêzeke jin qebûl nake lê YPJ rijd de li ser vê yekê got divê roleke wan a sereke hebe wek çawa di demên berê de pêşengî kirine divê di Sûriya piştî kanûna 2024an de jî xwedî rol û misyon bin. Vê hêza ku mora xwe li dîrokê xistiye û di şerê dijî DAIŞ'ê de serê remê bûye, niha tevahiya Sûriyê di ezmûnekê re derbas dike. Ev ezmûn jî bi serkeftin an jî bi binketina xwe wê nasnameya vî welatî bi temamî zelal bike. Hikûmeta Veguhêza Sûriyê ji destpêka avakirina wê û heta vê gavê bi tenê jinek di nav de wek wezîr cihê xwe digire, wekî din hemû wezîr zilam in. Wezareta Parastinê jî bi giştî ji zilaman pêk tê. YPJ jî niha hewl dide bi rêya dan û standinê vê daxwaza xwe pêk bîne û wek hêza jin rêwîtiya xwe bidomîne. Belê îro vê mijarê em ê bi taybet bigirin dest ji ber ku di çarçoveya peymana 29ê Çileyê de ku di navbera Qesede û hikûmeta veguhêz a Sûriyê de pêk hatibû piştre xebatên entegrasyonê hatibûn destpêkirin lê dosyaya YPJ wek dosyayekî taybet di wê rewşê de hîna jî li ber çareseriyê ye ji ber ku hikûmeta veguhêz a Sûriyê bi taybet YPJ wek hêzekî leşkerî di nava artêşa Sûriyê ya Ereban de qebûl nake, rewşekî wisa niha derketî pêş. Ev jî dibe meseleyekî ku alozî derdikeve pêş di çarçoveya xebatên entegrasyonê de. Hêzên Qesede wek tabûr hatibûn qebûlkirin. Hîna jî ev entegrasyon didome bi temamî nebûye lê di encam de. Aliyê YPJ di nava Qesedê hem jî wek xweser hîn nehatiye destgirtin. Rewşekî wisa aloz heye. Hevdîtin çêbûbûn, gelek caran di encama hevdîtinan de jî daxuyanî jî hatibûn dayîn. Bi taybet berpirsên YPJ'ê bi hikûmeta veguhêz a Sûriyê re jî hevdîtin kiribûn. Herî dawî hevdîtinek wan li gel nûnerê taybet ê Sûriye û Iraqê Tom Barak yê Amerîkayê jî hevdîtinek çêbû. Me dixwest van mijaran bipirsin. Berdevka YPJ'ê Ruksen Mihemed wê bi me re be û bi xêr hatin bernameya me. Gelek spas silav rêz ji bo we, ji bo tevahî karmendên di Nûçe TV de. Em jî gelek spas dikin ji bo beşdarbûna we. Bi rastî jî dosyayekê girîng e. Di li gorî çarçoveya peymana 29 Çiley û xebatên entegrasyonê mijara YPJ'ê niha di kîjan astê de ye? Ev dosya di van demên dawî de li ser vê dosyayê pêşketinek çawa heye? Ji ber ku hevdîtin jî çêbûn, em rewşa dawî dixwazin ji we bigirin. Niha mijara entegrasyona demokratîk yan jî mirov dikare bêje şeraketê ku di Sûriyê de çêdibe gav bi gav tê meşandin. Her çiqas gavên giran in jî lê ew gav tê meşandin. Niha mijara esasî yê ku rastî jî di nava entegrasyonê de niha him saziyên ewlehiyê him jî saziyên leşkerî yên îdarî jî hêdî hêdî entegrasyona wê çêdibe. Lê mijarên esasî jî hene ku mijara jin e, doza jin e. Evana niha wisa li ser wê nîqaş tê kirin. Her çiqasa hebûna jin di Sûriyeyê nû de wê misûger bibe, mafê jinan, destkeftiyê jinan, xebat û tekoşîna jinan yê ku bi salan e em bêjin her berî şoreşa 19 Tîrmehê û piştî 19 Tîrmehê jî gelek xebat, gelek rêxistinbûyîn, gelek avabûyîn ji milê jinan ve hate pêşxistin. Lê îro jî di nava vê sîstema nû de, di nava Hikûmeta demkî a Sûriyê de jî mijara herî sereke ku em dibêjin doza jin e. Evana paşguh tê kirin ji ber ku îro jî em li hember zihniyetekê ne ku tenê zihniyetekê mêrdewlet tê birêvebirin, sîstem wisa tê birêvebirin. Lê yê ku rastî jî guhertin bi xwe re bîne, yê ku rastî jî Sûriyeke nû Sîstemeke nû di Sûriyê de pêş bikeve. Niha me got rejîma Sûriyê a Be's hilweşiya, rejîmeke dîtir hat. Lê hişmendî eynî ye, hişmendî nêzîkatiyê li beramberî jin eynî ye, nêzîkatiyê paşguhkirin e, nêzîkatiyeke ku jin ji nedîtî va tê em bêjin dîroka jin Hem li Sûriyê bi giştî em bêjin dîrokeke ku her tim jinê rastî jî sîstem daye avakirin, di her qadan de hazir bû û bi taybet di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de em bêjin pêşengtiyeke rast pêşengtiyeke rasteqîn ji milê jinan ve çêbû di hemû saziyan de, di hemû warên jiyanê de, civakî de. Ev pêşengtî pêş ket û bi taybet di warê leşkerî de em bêjin rastî jî di hemû kar û xebatê xwe û tekoşîna xwe yî bi salan evana îsbat kirin. Jin ev îsbat kir ku em hebûnek in, hebûn tu carî nayê tunekirin. Em çandek in, ew çand ji ortê re nabe. Em îradeyeke ne îdî divê ku her kes jî vê îradeyê nas bike. Ew îradeyê ku her tim Lê hatibû meyzekirin ku ne beşekî civakê ye, em îro bi bi tekoşîna xwe, bi xebatê xwe me ev ya ew kir ku beşê herî esasî di civakê de jin e. Rastî jî yê ku civakê bike bi rêva bibe, yê ku civakê bike civak jin e. Mijara esasî şirîkê esasî di Sûriyê de jin e. Şirîkê esasî yê ku em bêjin Sûriyê ava bike, Sûriyê bi ewle bike, Sûriyê bi îstiqrar bike, Sûriyê bi destûreke nû ku hemiyan hemêz bike, jin dikare viya bike. Em îro em dibêjin divê ku şer ji Sûriyê ji ortê rabe, yê ku dikare bike jin e. Çima? Ji ber ku rastî jî me di vê derê de ev ya îsbat kir. Bi taybet wek YPJ, em bêjin bi pêşengtiya YPJ. Ji bo kî rastî jî him axa Sûriyê were parastin, him yekîtiya axa Sûriyê were parastin, him jî rastî jî civak ji talan, ji şer, ji qirêzan bê parastin. YPJ roleke girîng di meşê xwe yî rastî jî 14 salan de leyîst. Ji bo jî niha mijarên entegrasyonê bi rê ve diçe her çiqasa giran bê lê mijara yekîniyên parastina jin îro mijara esasî ye ku li ser wê nîqaş tê kirin. Li ser wê îroj em dibêjin hikûmeta demkî a Sûriyê vê hêzê qebûl nake, hebûna jin qebûl nake, îradeyê jinan qebûl nake, ne tenê weke hêzekê leşkerî ye YPJ ji ber YPJ hêzekê civakî ye, YPJ hêza jinan e, YPJ sîstemek xwe re da avakirin. Rastî jî sîstemeke nû yanî eger em rastî jî guhertin û veguhertinan bibînin, Jin di her warî de pêşengtiya wê kiriye. Her gavên him ji bo ku aşîtî pêk were, him îstîqrar çêbibe, em bêjin jin pêşengtiya wê kiriye û îro jî wek YPJ bi hemû destkeftiyên xwe yê 14 salan ê ku mebestê me, mebdeên me yê ku em li ser rabûne weke we aniyê ser ziman di raporê de jî Gavên me yê esasî ew bû ku civak guhertin veguhertin tê de çêbibe. Sîstemek ku civak helandibû, civak perçe kiribû, ew carek dîtir ew civak li ser piya bimîne, li ser piya re be, him jî baweriyê xwe bi xwe bike, kar û xebatê xwe yanî palpiştê xwe ew bi xwe be yanî xwebûna xwe bizanibe, zanista xwe yê parastinê pêş bikeve. Ji bo wê jî erkê me yê esasî ev bû. Hem jî weke jin Îro em di sedsalekê de ne, êdî hemû salên borî, hemû sedsalên borî pêşengtiya jinan yê ku kiriye, tekoşîna jinan yê ku kiriye gelekî dîrokekê ye, mîrasekî gelekî mezin bi xwe re heta roja îro anî. Lê me ev dît di vê sedsalê de eger jin bê parastin bimîne, Çanda parastinê, fikra parastinê, wateyê parastinê neyê zanîn gel jin û civakê, ew civak, ew jin mehkûmî mirinê tê kirin, ew jin mehkûmî tunekirinê tê kirin. Ji bo jî weke YPJ me ev da pêş xwe. Divê ku her jineke, her ferdeke di civakê de bizanibe ku rastî jî Mefhûma parastinê çi ye? Çawa dikare xwe biparêze? Çawa dikare nasnameyê xwe biparêze? Bi vê rojê re bi rastî jî me ev dît. Ji ber ku yê ku herî di demên qirîzan de, şeran de, di hemû waran de, di hemû deman de jî yê ku rastî tunekirinê tê, yê ku rastî paşguhkirinê tê, yê ku rastî îqsakirinê tê jin e. Yê ku zerar dibîne jin e. Her çiqas kedekî mezin jî dide lê Ew ji nedîtî va tê ji ber ku sîstemeke wisa sîstemeke zilam sarerê ye ku her tim xwe esas digire, her tim xwe navend dibîne, şirîkê esasî di civakê jî nabîne. Ji bo me bi tekoşîna xwe ev da îsbatkirin ku êdî di vê sedsalê de Eger em îro bê parastin bimînin, eger îro em çanda parastinê nas nekin, em ê rastî kuştinê werin, em ê rastî talankirinê werin, em ê rastî destdirêjiyê werin. Di hemû waran de, ne tenê di warê fîzîkî de, di warê em bêjin fikrî de, di warê ruhî de, di hemû waran de em ê rastî tunekirinê werin û me dît kî jî me de di şoreşa Sûriyê de jî me ev ya dît. Yê ku herî zerar dîtiye jin bû. Yê ku herî zerar ji şer dîtiye jin bû. Lê li kêlek wê YPJ ev îsbat kir. Demê jin hêzeke xwe yî xweparastinê hebe, ew jin dikare rastî jî him mafê xwe biparêze, him mafê tevahî jinan û civakê biparêze. Li ser vê esasê êrûş yanî demê ku em dibêjin divê ku Misûgeriya vê hêzê hebe. Helbet yanî em ji vê bawer in û em bi mafê xwe diaxivin. Êdî di sîstemekê nû de, di Sûriyekê nû de divê ku hebûna jin neyê paşguhkirin. Rast e. Her tim niha îro ji we pirsa kerem kir. Ez ê vê jî bipirsim girîng e ji ber ku encam de peymanek çêbû, xebatên entegrasyonê hatin meşandin. Di vê di vê rewşê de jî gelek alî hene di vê meselê de. Tenê ne em bêjin di navbera hikûmeta veguhêz a Sûriyê û Qeserê de. Ji ber ku herî dawî Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Rohilat Efrîn jî dabû diyarkirin bi Tom Barak re jî hevdîtinek çêbû. Bi rastî jî tam çi tê nîqaşkirin yan ji bo YPJ'ê Çi pêşniyar hene ku di nava yanî ji bo ku entegrasyona wê tam bi cîh bibe? Hûn çi pêşniyar dikin di van mila de li hevkirinek heye nêzî hebûnek çêdibe çênabe rewşekî çawa derdikeve pêş? Niha dîtinê ku çêbû bi tîmê Tom Barak re bû ne Tom Barak bi xwe re bû bi tîmê wî re bû. Ew jî wisa piştniyar kirin ku em tevlî hêzên ewlehiya hundirîn bibin weke ku hikûmeta demkî a Sûriyê jî viya li ser me ferz dike, viya dixwaze li ser me ferz bide ferzkirin. Lê em bêjin rast e niha ne tenê hikûmeta demkî a Sûriyê gelek aliyê jî rastî jî ji ber em niha îro em behsê sîsteman dikin, em behsê mêjiyekê ku rastî jî navenda jiyanê yan jî yê ku rastî jî rol bileyzê ew jî jin e. Vana nabîne. Sîstemeke ku tenê bi zihniyeta zilamê serdest tê meşandin hemû sîstemên dinyayê de rastî jî bi vê zihniyetê tê meşandin. Ji bo jî niha îro weke YPJ demê ku em dibêjin yanî her tim hikûmeta demkî a Sûriyê dibêje ku di nava artêşê de jin nîne. Jin dikare cihê xwe di ewlehiya hundirîn de cihê xwe bigire. Em viya dibêjin. Rast e nav artêşa Sûriyê a niha de jin nîne. Lê di dema damezrandina Sûriyê de di sala 1930 de jin di nava artêşê de hebû. Di nava hemû qadan de hebû. Pêşengtiyeke dikir û îro jî eger rastî jî di nav artêşa niha de jin nîne em viya dibêjin. Yanî îro em behsa Sûriyeke nû dikin. Îro hikûmet behsa guhertin û veguhertinê dike, îro behsa nûbûne, nûjenbûnê dike, îro behsa destûrekê ku hemû pêkhatiyan nav xwe de hembêz bike, bi çandê wê, bi rengê wê hembêz bike. Eger rastî jî ev be, çawa beşekê herî girîng di civakê de tê jinedîtî ve têne meyzekirin, ew jî jin e. Yê ku rastî jî mekanîzmayê yan mekanîka di hikûm rastî jî nûbûnekê çêbike di mêjiyê rejîmê de yanî ku em îro tenê wekî aliyekê lê meyze bikin wisa nîne îro em gerek Sûriyeke hevbeş ava bikin yanî şirîkê esasî yê vê sîstemê divê ku jin be. YPJ jî ev ya vê dibêje artêşê de jin nîne lê em dikarin wekî YPJ Çawa ku heta roja îro her tim tê gotin ku tekoşîna ku we dayê meşandin ev tekoşîn wisa bê hiştin hûn di hêza ewlehiya hundirîn de cihê xwe bigirin. Em viya dibêjin di hêza ewlehiya hundirîn de asayîş de gelek endamên jin hene yê ku xibretê wan heye yê ku kedekî wan tekoşînekî wan yê ber bi çav heye cihê xwe di asayîşê de girtine. Lê em wek parastin lê meyze bikin. Îro jî divê ku jin xwedî hêzeke parastinê ne û ew hêz jî heye, YPJ ye. Mirov nikare wisa bi vê hêzê wisa lê meyze bike. Ji ber îroj me dît jinên elewî, jinên durzî, hemû jinên li Sûriyeyê rastî çi êrîşan hat, rastî çi û li herêmên me jî rastî çi êrîşan hat, ji bo jî girîng e ku hêzeke wekî YPJ hebe ji bo parastinê hebe, ji bo parastinê nirxan, ji bo parastinê civakê, ji bo parastinê mafê jinan divê ku hebe. Em dibêjin me gotiye tûgayeke YPJ Gelek pişniyar mirov dikare nîqaş bê kirin ku gelek pişniyarên me hene ku weke tûgayeke li herêmê li Rojavayê Kurdistanê YPJ cihê xwe bigire. Ji ber îroj di vê sedsalê de her çiqas rastiyekî heye. Îro niha gelek ser medyayên civakî jî ev axaftin tê kirin ku çawa bi hişmendiyeke wisa re yan jî artêşeke wisa YPJ wê ew bike. Em dibêjin di herêmê me de tûgayeke bê çêkirin an jî gelek rêbaz, gelek pişniyarên me hene. Lê eger jin nebe di artêşê de em viya bêjin ku wê tenê rastî jî yek reng hebe, di artêşê de wê tenê yek zihin hebe, wê heta distûrê de bandora vê tiştî jî di distûrê de jî were nîşandan. Yanî eger niha ez beşekî girîng yê civakê qebûl nekim wê di distûrê de jî Beşê civakê yê xasî jî wê mafê wê neyê misûgerkirin. Belê.